چما ji bo koça dawiya Newşîran Mistefa matemîniya giştî nehata ragihandin. Ev pirsyara beşek ji wan welatên ku alîgirên Newşîran Mistefa bi rêya torên civakî ve arasteyê hikûmeta Herêmê kirî. Li piraniya welatan di du haletan de matemîniya giştî tê ragihandin. Haletê yekem eger bêt û kesatekê niştimanî koça dawiyê bike, vêca ew kesatî serokê welat yan jî berpirsekê mezinê hikûmî be, yan jî tenanet opozîsyon be, yan kesatekê olî yan jî werzişî be. Di haletê doyem jî de eger bêt û bi sedemê karasateka mezin ve weke teqîn, yan jî bûyereka siruştî ve kûmeka welatiyan canê xwe ji dest bidin. Hikûmeta Herêmê di demekî de matemîniya giştî ji bo Newşîran Mistefa weke kesatekê niştimanî ranegihand, lê çend salekan beriyan ew li roja 27 Temmûza 2011 de hikûmeta Herêmê sê roj matemîniya giştî bi helkefta koça dawiya Hemayîl Xan, hevjîna Mistefa Barzanî û dehîka Mesûd Barzanî ve ragihand. Sebaret bûyekê ku gelo Newşîran Mistefa bêtir kesatekê niştimaniyê yan jî Hemayîl Xan, Şêrko Mîrweys li malbenda xanaqîna yeketî raşikawanetir li her kesekê din nivîsaye. Hikûmeta Herêmê rojek kiriye bêhnvedan bi helkefta ji dayîkbûna Mistefa Barzanî û hemî li xanaqîn heya ku zaxo rêzê lê digirin. Sê roj matemîniya giştî bi helkefta koça dawiya Hemayîl Xan ve ragihand û Newşîran Mistefa bi xwe jî beşdarî di pirsaya wê de kir. Lê hikûmeta Herêmê ji bo Newşîran Mistefa ku hemû jiyê xwe ji bo kurdatiyê û azadiyê û dadperweriyê dabîn kirbû, tenanet berhev nebû alayê Kurdistanê ji bo wî dabigire. Roja 27 Temmûza 2011 hikûmeta Herêmê di ragihandinekê de sebaret bi koça dawiya Hemayîl Xan dibêje, hikûmeta Herêmê ji bo rêzgirtin ji xebat û têkoşana vê jina berniyas û şoreşgêr li tevahê fermangehên resmiyên xwe de ji bo dema sê rojan matemîniya giştî radigihîne. Li hikûmeta Herêmê di ragihandinê de sebaret bi koça dawiya Newşîran Mistefa ji bilî serexweçiyê li malbata Newşîran Mistefa tenê ev riste nivîsaye. Hêvîdarên tevgera goran li xebat û têkoşana xwe ji bo daxwaza rewayên gelê Kurd berdewam be ku Newşîran Mistefa di pêxemetûyê de jiyekê dirêj xebat û pêşmerga tiyê ji bo birê kir. Derbarê vê yekê beşek ji welatiyan rexne ji hikûmeta Herêmê girtine. Çima hikûmeta Herêmê matemîniya giştî ji bo Newşîran Mistefa ranegan ku li gorî ragihandina hikûmetê bi xwe temenekê dirêj ji bo xebat û pêşmergatê ji pêxemet Kurdatiyê de dabîn kirbû. Di hember de beşeka din jî ji alîgirên Newşîran Mistefa di torên civakî de behsa wê yekê kiriye ku bi aliyê wan ve giringînîna hikûmeta Herêmê girevgirtina giştî ranegihînîn ji ber ku ewan bîranîn û navê Newşîran Mistefa di nava dilê wan de zîndî dimînin. Hendek ji çavdêran û çarezayên dîrokê partî bi sedemê ranegihandina matemîniya giştî ji bo nekûkên navbera Barzanî û Newşîran Mistefa vedigerînin û divê bawerê dane Barzanî kesekê kerip li dil ew, ev jî ji siyaset û helwêsên wî de reng vedaye. Bi gotina wî beşê ji çavdêran Barzanî her di kevin ve sebaret bi Newşîran Mistefa ve nerîneka baş nebûye û bi taybetî jî di du salên borî de û piştî serheldana krîza serokatiya Herêmê Barzanî bêtir ji caran kerib beramber Newşîran Mistefa di dil de hilgirtiye. Ew kesanî ke berpirsin lewê ke kêşe bo komelga dirûzekin û misîbet bi ser wî welateka hênin û karûbarî xirab bikin ekewne berdemî dadga û lêpirsînê wana.